Doh ji bo piştgiriya Yekîneyên Parastina Jin YPJ li bajarê Qamişlo meşeke girseyî hate lidarxistin. Jinên ku beşdarî meşa piştgiriya YPJ bûn anîn ziman ku YPJ nûnertiya hemû jinan dike û gotin YPJ bi hêz û têkoşîna xwe terora çeteyên DAIŞ'ê têk bir. Xwe dibînin pêşeng ji destpêka şoreşê û heta niha ve û ji ber ku em YPJ'ê dibînin nasnama xwe û me dî qewetek ji me re di Rojava de ser erda Rojava heta kete şer de hemberî DAIŞ de û gelek şehîd danîn. Ji ber vê yekê jî em xwe dibînin xwedî maf di distûra Sûrî de gereka heqê me hebê distûr. Em îro derketine, em piştgiriya YPJ'ê dikin ji bona di destûra Sûrî nuh de YPJ fermî bê qebûlkirin. Ew YPJ şerek nema û nekir. Li Efrînê kir, li Serê Kaniyê kir, li Reqa kir, li Dêrê kir, cîk nema û YPJ lê nekir û li Helebê kir. Îro Li kêleka YPK'ê, li kêleka QSD'ê gav bi gav şer kiriye. Bi hezara YPJ'ê şehîd danîne. Em heya destûra Sûrî nuh di YPJ'ê neyê qebûlkirin, em ê li kolanan bin, em ê li daxuyaniya bin, em rûnanên, em wek jin em giş YPJ'ê ne, em giş li kêleka YPJ'ê ne, em li pişta. Dixwaze hebûna jin bi hemî awayî de em bêjin hemî rengî de wek me dî çawa ku destpêkê hatin di aliyê em bêjin mehkema de qudatek ku çêna bi jin mehkeme bi qudat bi her wiha di hundirê saziya de êdî rola jin kêm kirin ku çilo di hundirê 21 wizareta xwe de yek jin tenê ew teyîn kirin eynê demê de jî îro ro biryarê distîne ku hêza jin nemîne. Ev jî delîl e ku dixwaze hêza jin ji xwe wek jin li Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi taybet Rojavayê Kurdistanê ku di jinê de hêza kî xwe bi hemî awayî de em bêjin di leşkerî de, di aborî de, rêxistinî de di hemî awayî de xwe bi rêxistin kir. Destkeftiyên ku deh sala bi zêdeyî deh sala bi dest xistine îro dixwazin tune bikin. Ev jî di riya ku qanûnê de dixin. Em jî wek jin. Ku li Sûriyeyê de em daxwaza me û em ê tekoşîna xwe ber bikin, hebûna YPJ'ê hebûna me ye, nasnama YPJ'ê nasnama. Berxwedana Kobanê de, di berxwedana Reqayê de, di Dêrê de tiştê herî pîroz YPJ'ê bi dest xistiye û van destkeftiyê ku bi dest xistine em ti carî nahêlin ku ji destê me herin û em heya dawî wek jin, wek dayik em piştgirtiya YPJ'ê dikin. YPJ tedhiyatê gelek giring danîn, me gelek cangorî dan.